Aboriya Tirkiyê ev demek bû di rewşeke xerab de bû. Şer bû sedem ku hîn bêtir ew qeyrana aborî kûr bibe. Îcar ne tenê nirxê sûtemeniyê, temamê pêwîstiyên jiyana rojane giran dibin li bazaran, rewşa xelkê xirabtir dibe, feqîr feqîrtir dibin, dewlemend dewlemendtir dibin lê ew tebeqa di navberê de ku jê re dibêjin çîna navîn namîne. Çîna navîn dema ku li welatekî nemîne tê wateya xerabiya rewşa aborî. Hebûna wê çînê yan jî zêdebûna wê çînê Tê wê wateyê ku li wî welatî di aliyê aborî de gavên baş têne avêtin yan jî planeke aborî ya baş heye. Li Tirkiyê ew tebeqeya navîn nemaye. Feqîrên gelekî feqîr hene û feqîr hene û dewlemendên gelekî dewlemend hene. Em ê niha berê xwe bidine sînorê hejarî û sînorê birçîbûnê ku ji aliyê sendîkayan ve gelek caran tê ragihandin. Vê carê Konfederasyona Sendîkayên Karkerên Tirkiyê, Turk-Îşê belav kiriye, di rewşa niha ya Tirkiyê de sînorê birçîbûn û hejariyê yê meha Adarê eşkere kiriye. Weke me got feqîr gelekî feqîrtir bûne. Ew ên ku berê bi hêsanî debara xwe dikirin ketine rêza hejar û feqîran ango tebeqa navîn nemaye. Rapor behsa amarên meha Adarê, meha derbasbûyî dike. Encamên lêkolîna wan jî bi vî awahî ne, li ser esasê malbateke çarkesî hesab tê kirin, ango dayik û bavek û du zarok. Malbateke çarkesî eger 32,792 lîre jî têkeve mala wan, ango dahata wan ew be, li ser sînorê birçîbûnê têne hesabkirin. Ew malbat li ser sînorê birçîbûnê ye. 32,792 lîre li Tirkiyeya berê pereyekî ne xerab bû. Lê niha di rewşa niha de malbatek bi wî pereyî li ser sînorê birçîbûnê ye. Ango gelekî hejar e. Hejarê hejara ye mirov dikare bêje. Bi dolar jî eger em berê xwe bidine vî pereyî dike 737 dolar. Bi rastî jî pereyekî gelekî kêm e ji bo ku malbateke çarkesî karibe debara xwe bike. Sînorê hejariyê yê malbateke çarkesî çend e? 106,816 lîreyê Tirkî, bi dolar jî bi rastî ne kêm e, 2405 dolarên Emerîkî dike. Lê ji ber ku nirxê her tiştî gelekî giran e, kirêya xaniyan ji deh 15 hezar lîre dest pê dike. Xaniyê herî xerab, yê herî ku mirov bibêje ne xem e ez ê hema tê de bisitirim, Bi wî pereyî dest pê dike. Xwarin bi heman rengî li markêtan êdî ji bo ku tu erebokekê tijî bikî, tu kêmî sê 4000 lîreyên Tirkî ji markêtê nikarî derkevî. Mesrefê xwendinê kahrebe ye, elekt ango av e, temamê mesrefên din dema dikevine ser 2405 dolar mirov dibêje, Ji bo malbatekê ne pereyekî kêm e. Rast e li vir li Herêma Kurdistanê jî malbatek dikare bi vî pereyî bi rehetî bijî. Belkî ne luks be lê bi rehetî dikare bijî. Li Tirkiyeyê êdî ev mûçe eger tu wergirî tu malbateke hejar feqîr tê hesabkirin ji ber ku qîmetê pera nemaye bi rastî. Ew ê ku seredana Tirkiyeyê dikin baş dizanin berê çiqas pere didane otêlan, niha çiqas pere didin û xwarin bi heman rengî wê mirov fêm bike ku 2400 dolar êdî ji bo malbatekê li wir ne pere ye. Di nava wî pereyî de çi heye? Xorak hatiye hesabkirin ji bo malbateke çar kes karibe xoraka pêwîst ya tendurist boy xwe dabîn bike. Veguhestin tê de ye, çûn û hatin, çi otomobîl be, benzîn û mazota otomobîlê yan jî tîketên otobus û trên û tramvayan. Perwerdeya zarokan di nav de ye, cil û berg di nav de ne, kirêya xanî di nav de ye û tenduristî, mesrefê ku mirov li tenduristiyê jî xerc dike di nava wî pereyî de ne û bi ser de jî mirov dikeve nava sînorê Hejariyê ji ber ku bi rastî mesref gelekî zêde ye. Em ê niha nîşan bidin ka mûçeyê kêmane jî çend e di vê rewşê de û xerciya takekî bi tenê ne malbat. Mirovek bi tenê ji bo ku karibe xorakeke baş bixwe, tendurist be, kirêya xwe bide, mesrefên xwe yê jiyana rojane bide. 42585 lîreyên Tirk jê re lazim in, 959 dolarên Amerîkî dike. Ji bo yek kesî, mesrefa yek kesî ye. Mûçeyê kêmane, mûçeyê herî kêm li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çend e? 28075 lîre ye. Yanî Takekesek bi tenê jî nikare bi wî pereyî xwe bikîne dawiya mehê. Eger bi mûçeyê herî kêm kar bike, 632 dolarê Amerîkî dike. Ev jî nîşan dide ka rewşa aborî li wî welatî çiqasî xerab e û eger şer dirêjtir bike wê çiqasî ji vê xerabtir bibe. Ev tenê nimûneyek bû.